Li rojavayê gundewarê Hemayê nûçegihanê Orient News ragihand ku li gundê El Eber pevçûnên tund di navbera mîlîşeyên Dîfa Wetenî û şebîheyên rejîmê de qewimîn û di encamê de hejmarek kuştî û birîndar ji her du aliyan ve ketin. Her wisa hîn jêderên meydanî diyar kirin ku li bajarê Siqêlbiyê bêtirî 20 leşkerên rêbenda El Nehl ji rejîmê cuda bûn. Li aliyekî din li gundewarê Şamê li navçeya Qelemon, artêşa El Feteh ragihand ku wê leşkerekî milîşeya Hizbullah di nava pevçûnan de dîl girt. Her wisa li derdora bajarokê Cîrûd, şerekî demî di navbera artêşa El Feteh û leşkerên rejîmê de rûda û di encamê de hejmarek ji leşkerên rejîmê hatin kuştin. Di heman demê de hêzên rejîmê derdora vî bajarokî bi topan û çekên giran armanc kirin, bê ku ti ziyanên canî hebin. Li Idlibê hêzên rejîmê taxa El Dabît bi mûşekan û çekên giran topbaran kirin û di encamê de du kesên sivîl jiyana xwe ji dest dan û hinên din birîndar ketin. Her wisa li başûrê gundewarê Idlibê hîn jêderên meydanî ragihandin ku firokeyên rejîmê navçeya Muarret Neman bi bermîlên teqîner armanc kirin û hate zanîn ku zarokekî di encama vê topbaranê de jiyana xwe ji dest da. Li aliyekî din li Swêdayê hîn çalakvanan ragihandin ku malbatên Erebên koçber termên sê zarokên xwe ku li ser destê şebîheyên rejîmê bi tewana topbarankirina bajêr hatibûn îşkencekirin wergirtin. Her wisa û li gorî heman çalakvanan ku gelek ji van malbatan li ser kuştina sê zarên wan kîndar bûn û wan mîrek bi navê Nezîh Cerbo li ser vê yekê tawanbar kirin. Ji aliyê xwe ve mîrê pêkhateya Dirzî diyar kir ku nîşan li cem heye ku hêzên rejîmê bajarê Swêdayê bi mûşekên hawnê topbaran kirine.